Saleke rewşa Herêma Kurdistanê bi egerê destbirin bo yasa serokatiya herêmê têk çûye. Di wî demî de jî zêdetir ji her demekê dî behsa êkrêzî û êkdengiya Kurd hête kirin. Ev e jî di demekî de ye piştî dehan kombûnên hizban ew êkrêziye bi dest ve nehatiye. Hemî lan behsa êkrêziyê dikin û her hemî jî tekîd dikin pêdiviya rewşa welatiyan baş bikin lê bi çi diçîtin. Heya niha welatiyan çi pêngaveka wesa nedîtiye ku bibîte cihê dilxweşiya wan e û rojane tûşî qeyrana dibin. Her hemî layan tekîd dikene ser pêdiviya karakirina parlemanî. Peywendiyên layanên siyasî yên herêmê bi awayekî aloz bûyne ku heta niha çi destpêşxeriyekê û dehan kombûn neşiyayne rewşa herêmê berev başiyê biben û layan jî dibêjin pêdiviye bo berjewendiya xelkî rêkevîn. Çunkî niha metirsiyeka mezin li ser Herêma Kurdistanê dirust bûye, ew jî şerê DAIŞ'e û ya duyê jî rewşa xirab a xelkî ye. Pêdiviye pêngava cidî bihête havêtin. Hizb û layenên siyasî yên Kurdistanê li ser du bera dabeş bûyne, bereyek daxwaza cebecêkirina yasa û asayîkirina rewşa Herêma Kurdistanê û karakirina parlemanî û aşkirakirina dahatê û dabeşkirin bi awayekî adîlane dikin û bereyê dî jî her daxwaza asayîkirina rewşa herêmê bi rêya karakirina parlemanî û guherîna desta serokatiya parlemanî dikin. Ev rewşa aloza niha behra pitir ji encamê wê çendê dirust bûye ku parlemanî dest biriye bo yasa serokatiya Herêma Kurdistanê. Lê pisyar ji vêrê ye aya xelkê vê herêmê anku Başûrê Kurdistanê hejî van hemî nexweşiya û derdiseriyane ku bi serî tên wek ya diyar û rojane em hemî li ser şaşên TVya dibînîn xelk hewar diket bêjît rewşa me xirab e erê hewara vî xelkî nagehîte berpirsiyan yan jî bê minet in. Bersiva vê pisyarê bo wana dimînît.